Piska bade mîna her car, piska bade mîna her car. Orta gundê me be gule, fêza gundê me be gule, kawan bûye komsomole, rindan bûye komsomole. Fêza gundê me zozane, binya gundê me zozane, kawan bûye kolxozvane, rindan bûye kolxozvane. Orta gundê me be bîre, fêza mala me be bîre, kawan bûye brîgadîre, rindan bûye brîgadîre. Dehûn lêxin qeydê gîzmê, dehûn lêxin qeydê gîzmê, em ê çêkin komûnîzm, em ê çêkin komûnîzmê. Em programa xeberdanê xwe ya îro xilas dikin. Em razî bûna xwe elamî we dikin bona wê yekê wekî we guhdariya me kir. Guhdarên delal wadê xeberdana me ji yekê meha kanûnê de hatiye guhastinê. Demek xeberdana me hûn dikarin bibihên bi wadê Yêrêvanê ji seheta bîstî hetanî bîstî derbas 30 deqe li ser pêlên orte 1314 û 4810 kîlohertza wisa jî pêla kurt 69 temam heft dehanî megahertza. Nav nîşanê xeberdanê me ev in. P R nîşan Arm Radio xal niqitk A M. Երևանն է խոսում։ Երևան խաբեր դիդե։ Radyoya Ermenistanê ye mexlûqetiyê xeber dide. Guhdarê hêja Agentiya Dengê Ermenistanê dosta we ye. Ew her roj xelametiyê teze bi zimanê dinyayê ye başqe başqe dide. Agentiya Dengê Ermenistanê bi serê alemetiya deng û behsa dereqa hal hewal qewimandinê di ortemiretiyê nehiyê û Ermenistanê ye siyasiyê malhebûniyê medeniyetê û sportê da gilî dike. Guhdarên delal wadê xeberdana me ji yekê meha kanûnê de hatiye guhastinê. Demek xeberdana me hûn dikarin bibihên bi wadê Yêrêvanê ji seheta bîstî hetanî bîstî derbas 30 deqe li ser pêlên orte 1314 û 4810 kîlohertza wisa jî pêla kurt 69 temam heft dehanî megahertza. Yêrêvan xeber dide, guhdarên hêja guh bidine meqala Kakşar Uramare bi sernivîsara Pêxember û dengê jiyanê Mîr Miqdad Medehet Bedirxan. Her du jî hê ciwan bûn ku ji ber Kurdbûn û eşqas doza Kurdistanê ji axa bav û kalên xwe dûr ketin. Yek rewşanbîr û siyasetmedar û yê din jî Mîr Kurdeperwer û aşiqê dengbêjan bû. Di dîroka Kurdistanê de Mîr Miqdad Medehet Bedirxan xwedî navekî bilind e. Karê ku wî da dest pê kirin ger li gor mercên wê serdemê bê nirxandin, destpêka şoreş û renesanseke çandî siyasî bû. Ew Mîrzade û kurê Mîrê Cizîra Botan Mîr Bedirxan bû. Şîretên Mîr Bedirxan di dîwana Mîrê Botan de li rex Quranê dîwana Ahmedê Xanî û Melayê Cizîrî hebû. Sala 1847 bi derketina Yezdanşîr re serhildana wî rastî şikestê hat û Mîr Bedirxan û malbet ji hêla Osmaniyê ve sirgûnî Îstenbolê bûn. Wî tim û tim dîwana Hezretê Ahmedê Xanî, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran û helbestvanên din yên klasîk ji zarokên xwe re dixwandin. Rojekê kur û keç, alîgir û hemû endamên malbetê li dîwanxaneya xwe a Stenbolê li dora xwe kom kirin. Bi hesreteke kûr û tije, xemên giran ên xerîbiyê bi dengekî bilind wiha qêriya, Ez mame di hikûmata Xwedê de. Kurmanc di dewleta dinê de aya bi çi wehçî mane mehrûm, bilcûme ji bo çi bûne mehkûm. Ger dê hebûa me îtîfaqek vekira bikira me înqiyadek.